Tabii nava xunada jî û hewa me derket. Em tên tehlîlê wa digirin tiştê lazimî xidmetek paqijîk em dikin û ew zêde dikin meşakil mane tişt neyî. Her tiştê wa muqeddem her tiştê wa li ba wa heyî. Hûn rojê çend cara têsta ji war çêdikin? Em carê rokê tên û carê du roja du rokê du cara tên jî. Ji sibehê êvarî jî tên. Biryarê ku hate sandin masa krîza ji bo taybet ji bo korona hemî kesên ku derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bibin gerek 14 roja di hicreyê tenduristî de bimînin her ji bo heger şubha ser wan hebin heger vîrûs hebe wê di wê demê de derdikeve. Eva ya li hemî maberên heyî hatî çêkirin cî hatî çêkirin hicreyê tenduristî ne li maberên berrî û maberên din jî. Niha pirsgirêka heyî di mabera cewî de a balafirxaneya Qamişloyê. Rastî bang me ji bo hemî kesî kir. Di vê demê de bere pir hereket nekin, hacet nebê bere ji cihê xwe veneguhêzin, cîkê nerin cîkî. Kesê dikarê li derve li Şamê wana bimînê bere neyê vê herêmê. Ji ber ku li wir nexweşî heye, bi diriya wan re nexweşî derbasî herêmê me nebe. Lê mixabin kesên hene tên, hatine bi çi şêwazî û çi armancê derbas dibin tên. Piştî ku tên vê derê gelek gerek kontrola tenduristiyê re derbas bibin û ew ji wan re test were kirin ji bo naskirin ev vana kir û şewanekê çawa ye û piştî wene derbasî hecreyê tenduristî bibin. Lê gelek ji wanakê wek ne cidîkirina yanî wilo vê nexweşiyê cidî nabînin, rastiya vê nexweşiyê nas nakin, pir sivik nêzîk dibin. Ev ya jî bi xeteriyaneke pir mezin heye. Ev ya êdî rê vedikê li pêşiya derbasbûna vîrusa korona nav civaka me û êdî hemî kes bi vê nexweşiyê bikeve û ev ya xeteriya yenekê pir mezin e. Niha demên dawî de çend jimarek derbasî herêmê bû di riya balafirxaneya Qamişlo de. Hinek ji wanekê di kontrola tenduristiyê derbas bûn û hatin kontrolkirin û ewanekê yekser derbasî hicreyê tenduristiyê bûn, 14 roja wê tê dimînin. Lê kesin hebûn di riya rejîmê re, di riya rêyên ne qanûnî û nehatin derbasî wê kontrolê nebûn û derbasî nava bajêr bûn yekser. Evana pir xeteriyê çêdikin hem li ser xwe û hem li ser malbatê xwe û hem li ser civaka xwe. Ji bo vê ya banga me wek Desteya Tenduristiyê ji bonî hemî kesên ku bi balafirxaneya Qamşoyê tê û dixwazî derbas bibe yekser berê xwe bide kontrol bendên kontrolê yê tenduristiyê li wir de kontrol bibin, test werin kirin û derbasî heceyê tenduristiyê bibin ji bonî xwe biparêzin destpêkê, ji bo malbata xwe biparêzin, ji bo civaka xwe biparêzin, ji bo nehêlin em qurbaniyan bidin û ezîzê ber dilê xwe bidin. Ew ciyên ê ku kesên ji derve tên wek hecreyên Demkî ne evanakê lê dimînin. Evana ji ber ku tensîqek hebû min gotibû kesek bera neyê û bera kesek cihê xwe veneguhêzê di vê demê de. Ewana wek bi lezgîn hatin avakirin. Derveyî cihê ku hicreyê tenduristî ne yê ku heger kesek şubhet ser wiha bê li wir bimînin. Evana wek lezgîn hatin avakirin. Rojane pêdiviyên wanakê tên Hazirkirin, hîn ew wana pir 80% hazir nebûne. Lê di demên kurt de wê her tiştê wê nakê hazir bibin û kesên ku li wir bimîn wê di rewşeke jiyaneke normal de wê li wir jiyan bikin. Û ekîpê me yê tenduristiyê jî li wir dimînin. Her 48 saeta waneke têz dikin, rewşa wana yê tenduristî dinirin, kesên nexweş di nava de hene, nexweşiyên dervê nexweşiyê korona waneke jî Tixtor rojane wanekê ziyaret dikin, rewşa wanekê dibînin. Yanî tenduristî baş bi we re eleqedar dibe. Milê din de jî milê pêdiviyên jiyanê ê rojane wanekê jî di demên her kurt de wanekê wê tev de bi kar anîn.